يعني لو كانت طبيعية 18 سنة هي كانت بسبب حديثه يعني زمان. فاليوم صار ما في الفترة مو امان انك تمشي مو امان، امان انك تحط على كرسي وتتنقل فيها مثل 3 ساعتين تحت هي تطلع برا. رفيقة تفضل. Navê min Şêrîn e, ez ji Efrîn im û em li Efrîn rûniştibîn silav vîdeoyê. Derbekê yani tim digotin mişkilekê çê bin herbkê bibe û hêriş were ser me yani pir me cere me îro nedikir û pişta rûkê me cekê ser kir hêriş çê bî û tayara Tirka we rabî û li nuqtê eskerî xistin û derkirin û dim ha were berxwe da û milet em derketin em gî bi rêka ketin em gî rezîl bîn xudanê min şûn min ma kulfetî min jî tê de bî lê derb xwar wî tûnî û hemdulillah tişt nebî bes derb xwar û em derketin em hatin Şehbayê û tim emelî me hebî yani me mingê xwe qut nekir û em rêkê dûr de neçûn me got em kê biftilin Efrînê xwe û Efrînê me kê biftile wî tînî. Piştre rabî li me em nikonî û dîsa tekrar hêriş dijmin dîsa hêrişî me kir. Dîsa dayok gotî çete hatin vîolî û dîsa em derketin û dîsa em rêka ketin û dê me tim em biftilin Efrînê xwe em nikarin biftilin em rêkê dûr de jî neçûn û dîsa em hatin vîolî vi derkê olî reqê wara em dîsa dûr narin û dîsa em ser lingê xwe bin û serî me yê bilind be û înşallah dîsa Efrînê me yê biftile û der bibe jî û dixem Şehba de em derketinê jî dîsa em heta mekonî em derneketin û giyo jî mesela eskero evalo giyo ser lingê xwe bîn şûnda neftilîn jî bes artık mecal nema paşê got bila manê zarok tişt nebin dayîk tişt nebin însanî mezin tişt nebe got şimê wî tunî yani dan yani ew diketinê yani hemberê zêde neskîn bes me'ê zaroka zêde zarokê min jî pêncin berke Efrîn qiçkê min tune bîn ev hal me ji Efrîn derketin qiçlayî min jî ya Şehbayê tirsara yani xwesî tirsîn xwesî qeherîn layî min bî rehmetî bî jî yek. Piştre xwe hemdulillah Xwedê pênc zarok nika da min û dîsa em li Şehbayê dîsa em bi tirs bîn û bi der bîn qesîfe datin dûr malê me diketin û gorî çi çê dibî çi çê dibî dîsa em yani em malê xwe neyîş me hevalê xwe neyîşin me dîsa me neyîş em nehatin bes artık gîş derecekê gîştin me. Telefon bikirin gotin gîştin we dîsa min îno nekir. Paşê min sekir gî bi makîn hatin artık gî şebî gin ereb e gî artık çi dikin gî li liya dikin istiqbal dikin li liya dikin istiqbal dikin îşte ji wan re wî tênî. Me got dîsa em ki çû bikin îjbor bî piştre îşte em gî ratile pê ev ketin û em rêva gî bi sermê û bi birçî bîne û tîbîne makînê me jî ser vekirî em pê vê qiçkinê çûçik gî em bîvayî dixe dest bi rê ketî saet 5 makîne bi rê ket heta saet 5 6 wî tênî em ber sermê bîn û birçî bîne û derê me her tiştek tehmûl kir. Me got min ehem mişîn û misê me bûşê nare em nav de nemînin û qiçkê me tişt nebin ehem mişiye em derketin wî tênî em divira derketin jî. û dîsa înşallah em ê biftirin û înşallah jî dîsa gotî em biftirin Efrînê xwe derbikê vê çi derketinê me ne rêkê du ber rêkê Efrîn be înşallah ya Rab. Bi hemdulillah me pir sekirin sike îsin ji betoniya tişt da me ji derketim tiştek min rotine ta got qiçkê min çûçik in tiştek min rotine wî tênî ez derketim tiştek min rotine betonu da me îsin ji da me me rûsû be vê xistin tuxtir me qiçka hatin got me îze nexweş bin tuxtir nikim nîsayî hatiye mesela ji însanî mezin re hatiye mesela aciz zer yani me ser dikin hemdulillah şikiş Xwedê re du hemdulillah şîr hefa tişt gî min re eminandine ji min re tînin wî tînî. Wie, wie, wie,